Sosên xwarina pîzayê ji bajarê Amedê tê hinardekirin. Firingî an bi navekê din domateyên li bajarê Amedê hatine çînîn, li welatê İtalyayê de di sosa pîzayê de tê bikaranîn. Cotyarên bajarê Amedê her sal balcanên sor bi navekê din domate hişk dikin û hinardeyê dervî Tirkiyeyê dikin. Waliyê bajarê Amedê jî da zanîn ku erdo hewaya derdorê bajarê Amedê ji bo hişkirin û çandina domateyê zor bi bereket e. Îsal jî 35,000 ton firingiyên hişkirî hatine bi dest xistin. Ev jî wê ji bo welatên Ewropayê bêne hinardekirin. Em Sûrûcê de hatine vira. Em hatin meva sergiya qurmişkiriye. Em dişexulin. Em berê diçûne İzmirê. İzmirê dûr e, mesref pir e. Zarok çünkü bişexulin anca heqê mazotê derxin. Em hatin vê derê vira meva sergiya qurmişkiriye. Em vira dişexulin. Neyşe her kesiye vî işî bike ancak em kurmanc vî işî dikin. Karkerên ku ji navçeya Sûrûca Rihayê hatine Amedê û li ser erdan dişuxulin, serê sibeyê dest bi kêrkirin û xwekirina domateyan dikin, bi vê riya pereyê xwe qezenc dikin. Paleyên jin dibêjin karekî zehmet e, qezenca wî jî gelekî kêm e. Em Urfa Sûrûcê tên. Zewîcî me 10,000 jî me hene, zor dir mêdane. Nikom xwandin bidim, ava öğrencine mayne dişexulînim ku pê xwandin bidim. İşte zor e, germ e, ixtiyarim hêdî. Rojê em 14 saeta dişexulin. Zehmet e lê binê wer ser nigarîn û wanî lêxe. Zehmet e. از عرف هاتم به تاله دشغلانه işte 5-6 سالن تیم. Bu malbatî be aile hatine? Arif با عائله منگی. آنی. Perê xwe derdixînî. آره از دشغل من پره خود درد خمه. Kareke zehmet e? آره زوره جی. Firingiyên ku tên kêrkirin di nava sê çar rojan de ziwa dibe. Di nava sê salên dawiyê de li ser 35,500 tonum erdî de 355,000 ton domate hatiye bi dest xistin. Îsal jî di 23,500 tonum erdî de 235,000 ton domate hatiye hilberandin. Domateyên ku tên zûhakirin bi taybet di sosên ketçap a pîzayê de tên bikaranîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.